Maye qewmê kurd ziman naşikê û danayê bi topê zeman naşikê û danayê bi topê zeman. Kes nebê kurdim mirin kes nebê kurdim mirin kurd jîn dibin jîn dibin qet nakevê ala kurdan jîn dibin qet nakevê ala kurdan. Em xortên rengê sor û şorişin seyr bike xwînatiya me ya rijan seyr bike xwînatiya me ya rijan. Kes nebê kurdim mirin kes nebê kurdim mirin kurd jîn dibin jîn dibin qet nakevê ala kurdan jîn dibin qet nakevê ala kurdan. Em xortên midya û key huzrewên dîn îman û ayîn her niştiman dîn îman û ayîn Kurd û Kurdistan. Kes nebê kurdim mirin kes nebê kurdim mirin kurd jîn dibin jîn dibin qet nakevê ala kurdan jîn dibin qet nakevê ala kurdan. Lawê kurd ra bûye ser pê wek şêran ta bi xwîn nexşîn bikê tacî jiyan ta bi xwîn nexşîn bikê tacî jiyan. Kes nebê kurdim mirin kes nebê kurdim mirin kurd jîn dibin jîn dibin qet nakevê ala kurdan jîn dibin qet nakevê ala kurdan. مع الأسف يعني حالة يمكن ما توصف، لأن قبل ما يضربون حلبجة طلعت مجموعة من الناس، طلعت مثلا شياب، طلعوا مثلا اللي ما قدروا بقى بالحلبجة وضربوهم الكيمياوي، فهم رجعوا عليهم. يعني أتذكر عمر خاور اللي صار علامة سنبل العملية كلها. عمر خاور كان عنده 7 بنات وابن واحد، الولد واحد اللي بحضنه ومات الولد وهو والولد يعني بحضنه. شايب رجع هيك شاف عائلته كلها، يعني مد ايده يشرب ماء متوفي. مرة يريد يرضع ابنه وهي وابنه متوفي هيك بنفس الحالة، يعني شلون فوتو. ويلولو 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 وزيدا كتم كلوكاش خانان وزيدا كتم سري بجوان دياران وزي بسر كلا دلي خدا مجول بوم بيساج خمال وكلان ودردان برينن آخ ذا ولو لو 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 دیسا بمب و بارانه هر در گردی مجدومانه دیسا نال نالا بریندارانه دنگی دایکا تل سر لورکی وانه بابک بکه در خدا ویجه سر زاروکانه لیزا. غرباش تەماشەوانن هێژا و دەلال ئەم خێرات نەوەتکن ئیشە ئەم گەلێکی غەمبارن درۆژە بیرئانینە کۆمکوژیە حەلەبچە. بەلێ ئادار هەیڤە سر و سەقەم و مرنێ لێ بەلێ دیسە هەیڤە نووبوونە ژیان و بوهار و سوسنە. بەلێ ئەزبەنی دویارە حەلەبچە تجار نەهێژبیرکردن. Ji bo em bêhtir zanyariya ser Helebçe bistînin û em ronî bidine ser em ê herin cem xwişka Elmas li Elmanya. Fermo xwişka Elmas. Spas mamoste Mustafa. Êvara we baş hemû temaşevanê me û hêja û delal. Îro rojek gelekî giring e, îro rojek xemgînî ye, rojek taybet, rojek kurdewarî ye, roja bîranîna komkujiya bajarê Helebçe. 16 heyvê û 17 heyvê Adarê 1988 diktatorê Saddam, diktatorê Be'sî balfirokê xwe hildan ser bajarê Helebçe û bombên kîmawî barandin li ser wî bajarî. Şolê 5 deqa da 5000 kes şehîd bûn li wê deverê. Piştî wêna jî 10,000 kes hemû birîndar bûn. Lê mixabin ferman li serê me Kurda hîn xelas nebûne. Dema dîrokê gelekî dirêj e, destpêke dîrokê de û heta niha jî tim û tim ferman li serê me Kurdan e. Demek nîzîk da jî jinên me Kurd li bajarê Helebçe hemû ketin destê Daîş da. Lê li Kobanê jî du cara hat cerjêkirin dîsa bi destê Daîş. Efrîna rengîn ew jî dakirker bû bi destê leşkerên Tirka û çeteyên xwe ew ê derbasî Efrînê bûne alan talan li Efrînê çêkirin û heta niha. Lê mixabin em ê tim ser lingê xwe bisekinin. Em ê tim û tim yek bin. Em çi carî xwe li ber dijmin natewînin. Heta em ciyanê hene em ê tim û tim xebata xwe bikin û karê xwe bikin û em ê ber hebûn û tunebûna Kurda da em ê karê xwe bikin. Lê mixabin em çi carî em na hember dijmin em nasekinin û tim û tim karê me wê berdewam bê. Kerem ke Spas xwişka Elmas. Bêguman tijer em nakevin û em natewin. Belê heyveke pir zehmetî û kuştin û wêrankirin û mirin tê de bû lê her û her dîsa Newroz tê de bû, azadiya gelê Kurd tê de bû. Destpêka jiyanê û destpêka buharê ye. Helebçe ne yekem car e komkujiya bi serê Kurda hatî xwişka Elmas. Berî demê Helebçe di eyn di wê salê bi xwe de 182,000 kesên Kurd sax hatine veşartin bi navê Enfala ji Qur'anê ayata di derxin de me bikujin firmana me bin. 182,000 sax nabêna zarok û pîrek û kal hatine veşartin sax. Nabêna we 8000 tenê Berzanî bûn. Heta niha hûn dayîne kes nizane bi ku re çûn. Ev tenê di 1988 de 182,000 Enfala de û 5000 di Helebçe de û 10,000 birîndarê Helebçe. Her wiha beriya wa sale jî bi gelekî em bêjin li Kurdistana Bakur gelek cara rastî êrîş û komkujiyê mezin hatine em nemûne bêjin sala 1903 li dema Cumhuriya Araratê pêk hat bi seroktiya General Ehsan Nûrî Paşa Hesinî hingî komkujiyeke mezin çêbû li Geliyê Zîlanê ew heta niha bû nav û deng e û gelek şahidê wê heta dema îro jî hazir in ku dihên hezara li wê dê kuştin zarok ew jî kal û pîrek heta pîrekin bi hal zikê we bi kêra bi herbê tivinga zikê we qelaşin û teqandin. Ev Geliyê Zîlanê bi hezarên kelaşa li wa dereman heta mesadirina Brîtanî dibêjin bi zêdeyî 23,000 li Geliyê Zîlanê hatine kuştin. Ev nemûne li Geliyê Zîlanê 1903 her wiha em bêjin li Dêrsimê jî 1977 heta 1938 dema piştî sewra Şêx Seîd li wê de jî serhildan çêbûn li Tirka nexweş hat rabûn êrîşî Ataturk ew jî ferman da êrîşî Dêrsimê bikin li wê de jî nêzîkî gor mesadina Brîtaniyê yani eked zêdeyî 40,000 kes ji xelkê Dêrsimê hatine kuştin. Di wê komkujiyê de ji binî koçkirina xelkê deverê û guhartina demografî di wê derê Kurdên Zaza, Kurdên Dêrsimê piştî yarê ji piraniya we birine Rojavayê Tirkiyê û trêna de birin heta kesên di trêna de jî birin di trêna de kuştin, paya dikirin dikuştin. Ev xelkê Dêrsimê û xeynî bije Tirk anîn şûna we. Komkujî ser me qut nebûne xwişka Elmas. Dem û dem her carê çêbûne. Em ê bêjin dîsa li Iraqê Qel'edize, komkujiya Qel'edizê çêbûye. Li Rojhilat Kelha Dimdim hewlo bibêjin yê nû piştî Helebçe demên ha nû de hezir de em çi tenha anî ziman. Li Şingalê çi bi serê Kurda anîn 10,000 Kurdên Êzîdî serjêkirin bi navê Xwedê. Navê Xwedê ser jî dikirin kesên munafiq û tundere û mucrim dihatin Kurdê Misliman û Êzîdî bi bê guneh ser jê dikirin. Ev çi Xweda ye ku dibêje xelkê ser jê bikin? Çi rengî hûn dibêjin Kurd kafir in weke Saddam û Enfal kirî Kurd kafir in gerek ev sax werine veşartin. Yanî qirkirina me nebûna me berdewam e heta weke niha. Li Şingalê çû te anî ziman jî Efrînê her wiha çi kirine heta niha çiqas Xelk penaber bûne 400 500 hezar kesê xelkê Efrînê ji derve ne kesên xerîb û penaberê dî ketine şûna wa de malê wa de û milkê wa de em ê bijin Serêkaniyê wilo berdewama ev qirkirina hinê û ev jenosaydanê dijî Kurda xweş kalmaz. Lê belê îro taybet ser Helebçe. Li ro demek nîzîk de berî vê bi du roja bû dîsa bîranîna serhildana Qamişlo bi 2004 wê çaxê wexta êriş birine ser miletê me yê sivîl li Qamişlo di melebê de û gelek xelk kuştin li ber çavê leşkerê rejîmê. Lê mixabin bi rastî wê çaxê gelek Te'de li Kurdê me jî kirin li Rojava. Yanî tu cara ev komkujî nesekiniye ji bo Kurdê di me. Lê înşallah em ê berdewam bin û em ê ser lingê xwe bisekinin. Bi rastî ew dixwazin yanî dengê me qut bikin û em neaxivin, em dev jê berdin ji heq û mavên xwe li hember rejîmê. Lê mixabin ti cara em heqê xwe bernadin, em doza xwe jî bernadin, em miletê xwe jî bernadin, em ê tim û tim doza xwe bigirin û heq û mavê miletê xwe bankin. Bi rastî ê wextê Helebçe jî çêbûy wê çaxê yanî hemû çar perçê Kurdistanê miletê me Kurd bûn yek. Li Başûr, li Bakur, li Rojhilat, li Rojava. Me em gişa zanên berî vê bi çend sala li Rojava saet 11 5 deqa hemû Kurdê di me Rojava disekinîn ji şehîdên Helebçe re 5 deqa li kolana, li mala, li dibistana. Lê bi rastî ev ev komkujî wextî çê dibe dijî Kurda em Kurd hemû em hêstê me bilind dibe hêstê me nakefin ti cara. Morala me ti cara nakefe erdê. Morala me tim û tim bilind e. Em serfiraz in bibe hebûn û tunebûna xwe. Em jî em hemû em bibên em ê Kurdistanê inşallah ava bikin ji zarokê me re ji ji ciyanek xweş re ê ti cara ê me me tedel kesî nekirî. Me ti cara êriş nebirî ser cîranên xwe me negotî em ê mal û milkê wan talan bikin wek ew mal û milkên me talan dikin wek te jî anî ser ziman. Ev çetên hatin Efrînê dibên ev Kurd ne misilman in, ev Kurd kafir in. Çawa misilman in, çawa kafir in. Bi kîjan kitêbê hatî nivîsandin em Kurd, em Kurdî misilman, em kafir in. Yani bi rastî nizanin ku kes weke Kurd ew wisa dibêjin ser Kurda. Belê. Kerem ke. Ew xwe nizanin ku kes weke Kurda xizmeta misilmantiyê nekiriye ji dilsoziya xwe ji dilpaqijiya xwe kes weke wa xizmeta misilmantiyê nekiriye û kesî misilmanê rast bawer ke tevaye dinyaya weke Kurda nîne heta weke wê gavê jî û tu jî zanê û hemû kes zanê ku meztirîn kesên oldarê misilman nav Kurda de derketin. Yani bêjin Şeyx el-İslamê Kurd bû, İbn Teymiye Kurd bû, İbn Xelikan Erbîlî, İbn el-Hacib, Ramadan el-Botî, Seîd Ramadan el-Botî, Keftaro bû, Abdulkadir el-Gîlanî. Yani yê her misilmantî paristî Kurd in. Yê her zanayê misilmana derketî em bêjin Kurd bûn. Mixabin hinek belkî bêjin mixabin me çi feyde ji misilmantiya Kurda kiriye yani ev ji dilsoziya we dê xuya kirin yani ser vê qas ewe nebûne nebûne terorîst nebûne em bêjin kes ne wilo mutaterif ne we de nederketin. Miletek eşqî jiyane, eşqî aşîtiye, eşqî biratiye tijara ew heta hinek lê dane jî ew xwe parêzê tim û tim. Tijara êrîş nekiriye dijmine. Heta jî hatî xwe paristiye. Û herê weke te gotiye bimîne, weke çawa çiyayê Cûdî û Araratê mane Kurdî wilo bimînin. Xwediyê vê axê ne ji roja Xwedê Teala beşer dayê dinyayê Kurd xwediyê vî warî ne û vî cihî ne. Qet nehatine ji ti dere. Xwediyê vî warî ne ji roja xulqet çêbû, beşer çêbû li ser dinyayê. Gelek dibêjin Kurd ji vê dê hatine, ji vê dê hatine, milet ne tevlîhev in, ev ti rastiya wê tune. Xwediyê cih in, zimanê xwe paristine ji hezarê sala ve. Me ji hezarê sala ve ev çend hezar sal e dikin û nakin ku bes zimanê we têk birin nikarin. Her xwe zimanê xwe jî paristin û hebûna xwe paristin bi hezarê hezarê cinosayd ez dijî we rabûne. Ev yê me niha behsê kiriye belkî herî xuyayî ne hinekî. Lê demê dûvdirêj û beriya sedê sala û hezarê sala komkujiyê mezin em bijin heyamê Holako de û beriya Holako û piştî Holako û Têmurleng wana gelekî yani Holako yek jî Cezîra Bota hat Cezîra Bota ser û binê wê xira kir û miletê tev kuşt. Belê, belê, belê. Cezîra Bota dema wela qelana wê tev anî. Ev nemûnek yani Kurd her û her hatine yani tinebûna we hatiye hewlê lê kesî nikariye vê tişê bike qet û qet. Em hêvîdar in ku miletê me va bûyerin va tiştê munasebê wilo hilkeftinê wilo bû digirê dibe yek. Em bijin Helebçe roj dema Helebçe Kurd bûne yek û te anî ziman jî Kurdê Rojava pir tiştê baş kirin, xizmet kirin, alîkarî kirin her wiha Hêdiya serhildana Qamişlo jî ew jî milet hemû bûne yek ji Efrînê heta Dêrikê heta Şamê ti dernema Kurd nerabûn ser piya vê yekê. Yanî dema bûyer çê dibin Kurd dibine yek lê mixabin yekîtiya we berdewam nake. Ev ya jê mixabinî ye ku yekîtiya me zû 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 çê dibe û zû difelişê jî. Em hêvîdarî yekîtiyeke berdewam bê pêşerojê de wan bigihine mafê xwe dijî va kesên hebûne bûna me dixwazin û qelana me û firmana me dixwazin bi navê Xwedê bi navê tu bêjî çi hincetê we pir in dixwazin me ji holê derxin em hêvîdar in wilo weke dilê we çênebê û her daxwaza Kurda pêşerojê çêbê temaşevanê hêja îro ser Helebçe ye bi taybetî me dixwest em biştarin lê mêvanê me jî bawerim ne hazir in di mêvanê me hebû mamoste helbestvan û nivîskar Emer Ismaîl gelek me re bana niha hatibana bawerê me hinekî ew jî şixulî çêbûye nikare were û em ê ser berhemekî huneriyê mezin çi heye yê mamoste Ezîz Xemcivîn e ew jî hunereke ser Helebçe bi navê Zimnako mamoste Ezîz belkî dema çend deqa de tevlî me bibe em hêvîdar in bêhtir zanyariyê ser Zimnako Helebçe ji me re bêje em hêvîdar in zûtirîn dim de werê. Belê temaşevan Helebçe ya herî giring e îro hilkeftina wê ye bîranîna wê ye. Me bêhtir me dixwest em ser biaxivin. Ev berhemê mamoste Ezîz Xemcivîn ser Helebçe ye û me dixwest mamoste Emer jî ji me re ser çend helbestê xwe çi nêrînê wî ser vê rojê heye ji me re beştalê de heta mêvanê me jî werin kerem ke xwişka Elmas tişteke bê dibêjê ser Helebçe ser çê tiştê dî bîranîn nedî fermo. Bi rastî Helebçe yanî gelek rojek giring bû yanî wextê ev komkujî çêbûye li li hemû ber çavê cîhanê li ber çavê alemê lê kesî temaşa nekir li vê însane vê mirovetiyê kesî negotin çima ev însan tên kuştin li wê deverê bergo em tên kuştin bes leno em kurd in. Bi rastî wê çaxê gelekî partîn kurda ew kongerek îslamî hebû li bi aqlê min Ezîrbîjan bû li wa deverê bû. Mektuba xwe rakirin ino piştgiriya vî miletî bikin hemû bi çolê ketin giş vê alan vê mal man giş li cada hatin kuştin li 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 ereba de hatin kuştin lê ev zirar ne bes bi milet tenê bû milet bi tiyar bû bi dara bû bi hemû yanî cehra Helebçe gelekî nexweş bû lê ew kongra îslamî vegerandin gotin Ev tiştekî navxwe ye li Iraqê em nikarin derbasî vê problema li Iraqê çêdibe. Ê temam wextê tu wisa wisa dibêjin ev hemû êd îslamî em giş zanin wexta herba Bosna û Hersek misilman li wir hebûn te'del wan hatin. Ji bo çi misilmanê alemê û dewletê di ereba hemû di misilman alîkariya a miletê Bosna û Hêrsê kirin. Bi teyara, bi firoka, betanî ji wan re dibirin, xwarin ji wan re dibirin, hemû di alî derman ji wan re alîkar bûn. Ma em Kurd jî ne miletek in li ser vê erdê. Li Rohingya, li Rohingya wextê tehde birin ser misilman hemû dewletê misilmana alîkar wan re kirin û gelekî şer kirin ew kuştinê misilmana. Ma em jî Kurd in. Ma ji bo çi ev tehde li me dibe? Bi rastî kek Mistefa wextê ew dibêjin ino hûn kafir in. Ji bo çi em kafir in? Dibê ber ku hûn zimanê xwe diparêzin, hûn kurdiyata xwe diaxivin. Ka hûn jî werin wek me bin. Ê me em nikarin ti cara dev ji zimanê xwe berdin, em ji xwe berdin. Hoş geldin mas. Ew dibêjin em em kafirin de hinceta we çêbê de me ji kokêrên me de qelana me firmana me bênin. Yani Tamam tamam. Ew ke ez bes bona me qir kirin. Ez lêborînê ji te dixwazim bes ez ê çêrokek wî çûçik ji te re bêjim li ser Efrînê. Nahiya Raco. Piştî salekê ew çetên hatin wir hemû sivîl in yanî gotin em sivîl in e. Derketin pêşa mexferê hemû wek 200 kesin hebûn. Rabû reîsê mexferê derket got çi dixwazin? Got ême em li camiyê li dû îmamê kafir û milhid em li mêş nakin. Îmamê camiyê kurd bû. Çawa îmam e, misilman e û çawa bû kafir û çawa bû mulhid. Yani xudayê tiştik di mêjê wan de heye, nexweş in, yani ne durist in, tiştik ji ola xwe fêm nekirine. Êca got em dixwazin ev îmam ji vê ra ji vir rabe ji vê camiyê em kesin ji cem xwe têxin îmamê camiyê. Yani nizam em ê çawa yani Raman û fikrê wan çawa difikirin? Wextê tu dibêjî tu birayê min e di alî olê de û çima nefs wê îmamê camê tu dibêjî ev kafir û milhid e em li dû wî li mêj nakin. Problem ne problema olê ye, problem miletek e. Problem ew dijî Kurdan e. Ê me me ev tişt me fêm kirî wextê hatine Efrînê jî ne ji bo terorîsta hatin ji bo Kurda hebûn tunebûna Kurda Erdogan derbazî Efrînê bû. Lê mixabin 100% bajarê Efrîn hemû Kurd bûn. Xwastin ji kokê de rakin. Lê înşallah em ê dîsa vegerin Efrînê û bajarê xwe jî dîsa ava bikin. Yanî problema wan ne bi tiştekî ye bes ber ku em Kurd in. Naxwazin Kurd ciyana xwe wek wî însanî ciyan bikin li ser vê erdê. Kerem ke kek Mustafa. Belê xweşke ew qabûl nakin qet navê kurdayetiyê ye bi wa tehle. Bes dema tu bêje ez kurd im ew wilo gelekî diqembar dibin dexta wa dibê sed yani. Bi wa nexweş e dema tu bêje ez kurd im. Yani heta beriya çend sala jî tê bîra me jî heta digotin Selaheddîn Ereba wî dî Ereba û dibes gotivanekî Kurd e çawa Kurd e yani Kurd bobin kesî zana nav Kurda de çi nabê derkevin çi nabê ew zana hebin ew wa de mustehîl e. Yani di vê bawerî de ne ku Kurd nezanin, hovin, hirçin nêrîna wa bêguman ji ber wilo jî tim û tim ser vê dişixulin. Ev miletekî nezana, hova, kafir e. Ya bes dema xerkin. Mamoste bavê Sîpan tiştek hebê tu ji me re derxê nizanim ser Helebçe. Erê wala. Bawerim mamoste Ezîz hê ne hezir e. Xem nake. Baş e dîsa ser Helebçe te ama anî ziman ser Helebçe ku îro bîranîna wê yani te anî ziman jî ku dema di wê gavê di wê salê de 5000 hatine kuştin û 10000 birîndar bûn her û her ku em hemû dizanin yani pêkanîna silahên kîmawî gunahekî mezin bû qedexe bû çênavê kes ji dema Erê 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 erê. Ciwaza ser der bû û sarî û siyanîn bû. Ew hemû qedexeyê li cîhanê çênabe pê milet bikujin. Wilo jî wilo jî ez bêjim wilo jî kesî dengê xwe nekir wî wextî de. Her ku kîmawî jî çênabe kes kîmawî bi dest kar bînê. Kesî ji dinyayê dengê xwe nedirxist dijî Saddam an dijî wê rejîmê welav çênabe û kîmawî ya bêdengî çêbû li dinyayê tev musulman û ne musulman. Te dît li Sûriyê kîmawî çend care çêkirin, wekî çend sedek mirin, dinya xirab bû, nizam çawa çêkirin da kîmawî bibin ew bin. Yê me 5000 di pênc deqa de mirin, 10000 birîndar bûn û ber çavê xelkê hemû bû û. Komêt, dokumentê wa hatin û bi sûret û hemû tişt. Mixabin kesî dengê xwe nekir. Ez bêjim kek Mistefa wextê ew sûret jî derketine Îranê ji xwe re derxistin. Îranê ji bo ji alemê û cîhanê re bêje û va rejîma Saddam diktator çi bi serê xelkê dikin. Ew ji xwe re belav kirin. Ji navê xwe re piştî wêna jî piştî Saddam çû êrîş bir li ser Kuwêtê hemû êd Kuwêtê yani siyasetmedarên Kuwêtê em bên id jornalîstên Kuwêtê wan jî ew sûret derxistin ji bo ino ka bêjin ji alemê re ino va Saddam diktator e ka çi bi serê miletê xwe kirî û êrîş anî bajarê me bajarê me jî xera kirî. Lê mixabin heta di vê warî de yanî em ji xwe re wek dibên em kirin xizmetê xwe. Yanî heta komkujiya me Kurda kirin xizmetê xwe. Yanî em niza em miletekî aramî ne, miletekî aştî ne, em ji cîhanê hez dikin, em naxwazin em ti carî te'del kesî bikin. Lê mixabin belkî ev qedera me ye. Lem ser vê heyatê dijî. Werê guhartin inşallah pêşe rojî de ev qedera me jî werê guhartin bi hevgirtina gelê Kurd ev gelê bi hezarî sala ve mayî qet û qet neşikestiye inşallah naşkê pêşe rojî de belê hinekî kelem û pêşiya me de hene ew jî hêdî hêdî herin qet wilo namîne ber dê tim hêviya me hebe û em jî ber dewam bin di karê xwe de di xebata xwe de û tiştek namîne xwe guhartin tiştekî normal e di jiyanê de tiştek namîne ser weke weke xwe Pay buharê havîn tê, pay zistanî buhar tê. Dinya tim û tim ber û pêş de diçê, ber û paş naçê. Xwişka Almas hinek temaşevan hene mamoste Xêreddîn bawerim digot ma karîseta Şingalê gelekî mestire ji karîsa Helebçe belê belê qurban ev rast e. Helebçe em bêjin 5000 çûn Şingalê jimar gelekî bû û pîrek yani ev sebî û ma sebî û evênê serjêkirin ev tişênê Helebçe nebûn. Yani karîsta Şingalê bi rastî ne nehatiye kirin di ti sala ti welata. Ew jî ez dikarim bêjim weke yê gelê Zîlanê. Li gelê Zîlanê jî eyn Kurd vî rengî ser cê dikirin, zarok, pîrek, pîrekê bi halekî ew jî bi vî rengî qelanawa anî. Rast e em te re ne karîsta Şingalê jî pir mezin e û nayê wesfedan. Tamam kek Mustafa berhemek me re heye vîdeo a mamosta a helbestvan Ezîz Xemcivî dikanê piçkî li ser biaxive û piştî wêna bavê Sîpan ji me re derxînê bila hemû temaşevanên me ew jî temaşe kin li ser vê vê berhemê. Baş e na min zanin mamosta Ebdilbaqî mamosta Ezîzî êwerê nayê de em bizanibin ku bêhtir ew hezir bane karî û bêhtir ser berhemê xwe biştalê. Em dikarin bêjin berhemê zimna bi navê zimna ku ser Helebçe hatî çêkirin ji alî mamosta helbestvan û nivîskar û rexnevan Ezîz Xemcivîn berhemekî pir xweşik û cida bi rengekî taybet çêkiriye ew jî weke berhemekî wî dî berê niha ser Efrînê çêkiribû. Berhemênê jî ser bîranîna Helebçe taybetî ser jiyana yekî ji kesên ba mamoste bawer mamoste Emer hat. Xêr hatî mamoste Emer. Êvar baş dengê me hat? Ha dengê de tê dengê de tê. Êvar baş. Şêrê efo ken wela ez di ez semînarekî dirêj li ser başûr zindî bû ser Helebçe. Erê wela baş baş. Me negirin me negirin. Zor spas. Ew jî ew jî ew jî giring e. Spas te re tevlî me bûyî. Dora dora me hat ez xilas bûm min xatirê xwe ji xwest min got wela camêrin erê. Ez destxweşiyê li we jî dikim êvara we û temaşevanê we hêja xêr. Xêr silamet serçava mamoste Emer em gelekî kêfxweş in tu hatî dîsa beşdar bûyî em me dixwest destpêkê de tu ji me re ser Helebçe hinekî biştexilî em ewilî destpêkê de em Emer Îsmaîl bine nîşan ji ku dê Emer Îsmaîl xelkê devera Dêrikê ye ew jî helbestvan û nivîskar e demekî dirêj de Her wiha siyasetmedar e û wî jî xebateke dûvdirêj li Rojava kiriye û ketiye zindanê rejîmê de di demekî de û pir zehmetî dîtine û karê wî yê hunerî yê wêjeyî jî karekî xuyayî ye bi nav û deng e mamoste Emer. Ev kurtayî em karîn bêjin gelek berhemî wî hene em taze nexwazin bêjim li ew ser wa biştalê. Em destpêkê de xêrhatina te dikin mamoste Emer, em gelekî kêfxweş in beşdar bû me re ser îro komkujiya Helebçe bi taybetî. Me dixwest nêrîne te destpêkê de ji me re bêjî ser Helebçe, çi tê bêjî ser Helebçe û tu çi helbestek ser Helebçe bêjî. Kerem. Belê wela Helebçe te dît Helebçe li ser Kurda berdewam in yanî ji dîrokê û heta niha Kurd qedera wa ye di vê rojhilata navîn de û li ber doza xwe ji bo milet û welatê xwe gelek komkujî di serê Kurda hatine. Helebçe 16 Adara 88ê de rastî bûyerekî diltezîn bû li ser Kurda hemiya miletê Kurd 5000 mirov yek rojê de şehîd ketin, 10,000 birîndar, heta niha asarê wê gaza xerdel û siyanîd û cûnosayd yanî hê mane. Taban mewqifê duwelî gelkî zeîf bû di aliyê Kurda de di wî çaxê de. Wexta di Helebçe 88ê ez li Şamê me dixwend, Serok Barzanî, Serok Mesûd hate Şamê. Di sê semînar ji tulaba re û ji miletê me re nê ez hazir bûm hestiya de. Tenê dixwest digo hema çalakiyê bikin, xebatê bikin, dengê Kurda û dengê Helebça bigihênin munezematê cîhanê, munezematê cîhanê. Em jî diçûn sefara Frensî li Şamê bû ya Sovyetî merkeza wa ya Îranî. Yanî em li wa mekatiba digeriyan tenê ew wesaeq û ew belegnamê hingê kitêbek hebû hemî ew sûret û wesaeqê ser cerîmeta Helebçe, karisata Helebçe me dan dest wa yanî dest wa munezemata wa. Rastî Helebçe bûyerekî diltezîn ev 33 sal e ew birîn hê berdewam e, nivîskar dinivîsin, helbestvan nivîsin. Di Rojavayê Kurdistanê de navê komê Newroza bûn Helebçe, navê zaroka bûn Helebçe, navê şanoyê mesrehiyat her Newroz Helebçe û yanî bo me dixwest bi wê xebatê dengê Kurda bigihê cîhanê ino hûn we kêmayî kiriye yanî we hemiya dît wexta mucered Sedam derbasî Kuwêt bû ji bo mesalihê duwelî Emrîka û Îtîhad Ewropî û dewlet hemî hatin hücûm Sedam kirin. Ema 5000 insan Helebçe de û deng jê nehat. Kîmawî. Taban vê taliyê piştî noto yekê piştî serhildanê tîfadê nûka eşkere bû ino Sedam Hisên ew hingê radyoya Monte Carlo London derdiket. Sedam Hisên yekî ji wa got ez navê xwe nabêjim bes murasirekî Monte Carlo bî. Got Sedam Hisên ev 15 sal e meaşê taqimê Monte Carlo hemiyê dê me ji bo em tatîm e'lamî yanî em ser Kurda û şoreşa Kurdî û miletê Kurd bikin. Em behsa Kurdê Başûrê Kurdistanê û şoreşa wa û serhildana wa nekin. Rijêmê me vî şiklî ew îro roj yanî Helebça taban Kurd jî nemane ew Kurdê hinga 88ê îro televizyon û ragihandin û camêrê wek wew rêxistinên sivîl em gelkî spasiya we dikin yanî û ev karê he bo ev dengê he bigihê şerh bibê ew mafê wenda werê ser masê dîsa li nav cîhanê nav ewa heta niha heta ev 33 sal e hê gelek mafnasên cîhanî nizanin Helebçe çi ye û çawa çêbûye û çi karêsat serê Kurda hatiye. Divê em karekî bikin di va ragihandina de ku dengê Kurda û dengê Helebçe bigihê hemû cîhanê ji bo pêşeroja Kurda. Em hêvîdar in, spas. Xwişka Almas pirsê te hebin kerem. Mamoste Emer, nizam xwişka me Almas xwe dibû an ne mere hê nizanim. Baş e ji bona Helebçe helbesteke taybet ji bona Helebçe te bawerim te heye karibê ji me re hin jê bêjê. Raxwat xwişka Almas. Ser çava belê. Wela ez dibêjim. Taban Helebçe me berê li wî çaxî de me nivîsiye bi hestekî şikestî û birîn û kûr û hêstir û barandin û ew û di Newroza wa de. Lê niha Helebçe birîna wê wexta em hemî kar dikin ji bo dengê cîhanê û îro Berlemanê Kurdistanê civînekî taybet ser Helebçe hebû. Di ji ji Bexdayê dixwazin ino Helebçe dehiya wê wê rijêma diktator bû û îro hûn hatine divê hûn jî alîkar bin me re wijdana we exlaqiyatê we yanî di derbarî Helebçe de eleqel hûn kêmayên Helebçe wê îtîbar bikin muhafaza 19 di Iraqê de bêxine muhafaza tiştên wê taybet hene yani ev helbesta he serdaxwaziya te Helebçe dergehê jînê Helebçe dergehê jînê ji Kurdistana evînê ji devên wan deynesoran asman jehrê dibarînê. Helebçe warê pêşmerga kulîlka li ber bêhna çiya mixabin bo Hîroşîma milet şînê dikêşînê. Helebça min birîndar e, avdara wê îro sar e, ji wê roja reş û tarî bûye xwişka Naxazakî. Helebça Kurd û Kurdistan, warê Şêx Mehmûd û Berzan, li ser destê sîtemkaran qir dikê lê tovê jînê 5000 stêr ve mirandin. 5000 stêr ve mirandin, dar û xwelî şewitandin, neyrûnek nû afirandin, neyrûnek nû afirandin, cîhana kor tu nabînê. Helebça mizgînî geha şûna şînê vê xinçira bin gor bo roviyê çala kevneperist dikin şînê. Helebça tu bûyî dîrok, Helebça tu bûyî dîrok, bûye ferheng, bûye çîrok, bûye ala şoreşa me, serhildana te dixwînê. Bûye ala şoreşa me, serhildana te dixwînê. Helebça dengê Kurda ye, Ala kesko sor hildaye ji bo mafê rêfrandomê bi lez tev werine civînê Helebça sînorê welat li ber singa dijmin hilat gorên şehîda bûn xelat pîroz dikin serxwebûnê gorê şehîda bûn xelat pîroz bikin serxwebûnê. Spas. Her bijî, her bijî, her hebî. Spas, spas mamosta Omer ser vê helbestê. Bi rastî mamosta Omer Ismaîl gelekî mamostakê hestiyar e, bi êşê miletê xwe dihesê, hemû devera em çi çalakî çê dibe, em tim dibînin mamosta Omer hazir e û helbestê xwe jî hazir ne û yanî heger ne hazir bê jî helbestên xwe çê dike ji çalakvana re jî dişîne û tim û tim alîkar e bi hemû çalakvanên me Kurda li Ewropa jî. Mamoste ev em bên komkujiya Helebçe. Bîranîna vê komkujiyê. Ev çawa Kurd giş kirin yek? Belê, bi rastî Helebça yanî Kurdên cîhanê hemiyê û ew nakokiyên siyasî tev de hilatin û ji ber Kurd hacetî ku wijdana xelkê bihejêne derbarî êrîşekî, karekî dijî rijêma Saddam ya Be'sa kevneperist. Yani yek jê gazên kîmyawî siyanîd û xedr cara yekê bo di rojhilat de hêzekî eşkere miletekî li ser erda wê ya dîrokî vî rengê heyê hovane 5000 mirov 10,000 birîndar û yek carê heta heywan û dehl û kulîlk şewitandin. Ev tiştekî nû bû di rojhilata naverast hemiyê de ya Helebçe. Di do herba Iraqê û Îranê yanî heta ev karesata ser Kurda da Îranê dixwest bidê xuyakirin inu ev bajar û ev hemî ne Kurd in Saddam Husên tawarban bikin inu yanî Saddam qewanînê herbê bi Îranê re xerq dike. Vî şiklî ji xwe re nê di mekatibê xwe de, di ofîsê xwe de, li Ewropa, di elaqatê xwe de nê ev dikir. Tevgera siyasî ya Kurdî Başûrê Kurdistanê xîlafatê xwe hemî rakirin ser Helebça bûne yek, bûne hêzek û Helebça bû bingehê ew îtîfaqiya peymana stratejî neqeva navbera partî û yekitî de. Yanî heta serhildanê wexta hicra milyonî çûbî notê û serhildanê û ew yanî întîfada. Û yanî rexmin be berlemanê yekemîn ta dîroka Kurda de Di not û çayê de yekemîn berleman di li Hewlêrê li Başûrê Kurdistanê ew berhemê xwîna şehîdên Helebçe ye. Hîviya me yanî ka çawa Kurd ser Helebçe û li ser her boyekî serhildana Qamişlo dozê Adarê berî du roja bû, em ji ji Endîwerê û û û Dêrikê û Qamişlo û Hisiça û Serê Kanî û Kobanê û Efrînê û heta Riknîdîn û û Zorava em kirine yek Bê biryar hestê Kurda bûn yek ji bo zulmek û zordarîkî serê Kurda de hat em Kurd hemî bûne yek em bi hev re ketine zindanê em bi hev re yanî ez yekî ji we girtiyê zindanê min ji xorta re digot min digot munaqeşê nekin zindanê de bi hev re ewa em Kurdînî girtine û ê me bi Kurdînî jî berde rex va dijminê Kurda nîne wela tu tu çepî tu rastî tu Tu demokratî tî tu nizam çî tu Kurdî rexwa we. Hêviya me yanî ev li ser Efrînê jî û ser Kobanê jî û tiştê dibin Kurd li ser her bûyerekî ji ber ji dil jî Helebçe isbat bû xwediyê Kurda çiyayê Kurda bûn û tenê îrada miletê Kurd ew xwediyê Kurda ne. Xwediyê Kurda ti hêzekî navdewletî heta ehzabên şûî wa yê ku miletê me di nêva de kar dikir bîranîne wa em hazir dibûn. Deh şîar ser Filistîn û Munezema Tehrîr wa dinivîsî te nîrî kertonek yanî di rêza ser Helebçe newêrabûn ji ber wî weçaxî ricêma behsa Sûrî mutedamin bû û lê xweş bû û şerê me dikir ku me mesrehîkî li ser Newrozê li ser Helebçe çêdikir em digirtin em dikirine zindanê de hûn hemî dizanin yanî. Vêya hêviya me miletê me ka çawa li ser Helebçe bû yek yekîtî ew xilasbûna me ew îrada me ew li ser Efrînê jî bibne yek ser Kobanê jî bibne yek ser Qamişlo û çi bûyerê çêdibin li Rojavayê Kurdistanê yan li Bakur yan Rojhilat bi rastî Îro ev qonaxa niho em tê de qonaxa yanî Helebçe ew tenê dibine munasebek ku em hevdû bigirin, em va semînarê he hazir bibin, em dozêr miletê xwe bikin, dev ji wa nakokî, wa sîraat, wa berden, tenê yekîtî û hêzek. Em ne gerek em ne hacetê xelkî ji dewleta hêzê navdewletî werin nikanê me lev bînin. Yanî îro ma evqa qurbanî qê nebesin. Evqa qurbaniyê li Helebça û li Zêwa û li Enfal û li Efrînê û li Kobanê û qê şehîdê dozdeh Adarê xwîna wa qê nebesin ku ku em em li ser xatirê van gorê şehîdê xwe em lev werin em eleqel eva xîlafatê he em tecîl bikin. Kengê Kurd azad bûn, welatê me çêbû dîsa wek mesela Başûrê Kurdistanê bila bibe berleman û hingê dîaya întîxabî û kî ji xwe re çi dike, çi kar dike. Bes aniha merhela merhela em em merhela texîra dîmografî de ne yanî. Yanî welatê me tê guhortin. Rast. E. Belê mamoste eme bi rastî temaşevan jî bi xwe jî daxwaza weke te anî ziman daxwaza wa ku hevgirtina Kurda yekîtiya Kurda mamoste Mihemed Yûsif dibêje em hewceyî du tiştan e da em karibin hemberî va dijmina bisekin yekîtiya gotin û armanca Kurdî û her wiha dîsa berlemanekî Kurdî werê çêkirin berlemanekî yekane û piştevaniya lobîkî Kurdî li derveyî welat werê kirin da dengê Kurda bigihine tevaya dinyayê. Bi rastî ev jî nêrîna wî cihê xwe de ye. Belê. Mamoste gelek ma pirsin hene temaşevan wilo ji xwe re hinekî mamoste Xêriddîn wisa dibêje çima Helebçe taybet hate hilbijartin de bo bombeyekî mawî bavînî de çima neçûn bajarekî dî Kurdistanê yanî ji bo çi ev hilbijartin Belê tê bîra min Helebçe min helbesta xwe de jî Helebçe bajarekî ser sînor e. Û pêşmerge tê de hebûn û dikete yanî ser sînorê Îranê wî çaxî jî rijêma Iraqê bi hiceta eno eno çûhatin cêşê Îranê bi çûhatina wa bi di vêriyê re ji bîr dikir go go Saddam Hisên pêl beyana 11 Adarê kir û Şet el Ereb firot Ji bo xatirê Îtîfaqiya Cezair ya 94 ya xiyanî heqê heqê miletê Kurd 74 74 belê 74 75 yanî belê yanî Ew kirin hicetek Helebçe lê yani ez ji mamosta re dibêjim yek dostek ji Kurdistanê nemaye nebûyî armanca balefirên rijêma Iraqê yani. Yani her çiyakî Kurdistanê her deverekî Kurdistanê dîrokek wê heye di yani heta tê bîra ve wexta întîfadê noto yekê rehmetiye Hazim pêşebîrê Qesf bo Saddam Husên mecderek li wê dê çêkir. Yanî derek pêşebûr ser hudûdê Sûriyê û Iraqê ji ber çi? Ji ber pêşmerge û û mewadê xîzaî û alîkarî ew derbas bû ji pêşmerga re biriya miletê me yê Rojava digihandin yanî bi ava mezin re digihandine pêşmerge rijêma Be'es hat balefira û qumbera êrîş kir û şehîdekî ku ew sih sal bû me bi hev re jiyan dikir li Sûriyê bûm berpirsê rehmetiyê Hazim Cemîl şehîd ket e em bi hev re bûn şehîd ket e. Yani ewa texsîr nekir dijminê me derek Kurdistanê nemaye bostek nemaye armanc nekirî. Deraş agir jê ketî çirîs jê ketî got niha zanibê em her sê li ser vê menberê em doza qediya xwe dikin wê vê qenatê qesr wê qesr bikin erê wele. Spas mamoste. Ana hemû komkujî hatine serê Kurdan. Me got komkujiya bajarê Helebçe hemû miletê me bûn yek ji rojhilat heta rojava heta dawiyê hemû bajarên Kurda rabûn piştgiriya Helebçe kirin. Rewşenbîrên Kurda çi nivîsandin ser vê komkujiyê? Çawa ev komkujî bela kirin nav cîhanê, nav alemê bila xelk û alem pê bihesin ino ev komkujî dijî Kurda çê dibe, çawa belav kirin, çawa alîkar bûn ji bo Helebçe? Belê ew karê wî çaxî de biriya kovara û gotara dihatin weşandin. Helbestê helbestvana bûn wek niha nivîsandin bûn. Tenê pirtokek dido ji nivîskar ew Ferîdon Ebdulqadir bû ew mamosta Xalid Zengene Ebdulxenî Elî Yehya dîroknas e ji Duhokê ye mamostayê niha mamostayê Camiha doktorê Camiha Selaheddîn e. Ewa hingê bi îtîbar nîzîkî devera Helebça bûn û gelek yanî ewa wesaiq Wek niha çawa miletê me û çalakvanê me li Efrînê tewsîq dikin yan li Kobanê yan li Cizîrê ewa jî ew dever tewsîq bi wesaqê wa jî taban belkî heta niha jî di erşîfê me de rexme bin. Sûret bûn wêneyê zaroka çawa li himbêza bavê xwe de yan diya xwe de yan li ber avê hinek di landikê de landika şîr şîr vedixwarin û hemî welê fetisand ew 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 wêne bi rastî me me li Newroza me li cihê ku kar lê dibû çi munasebek nedwek Newrozê ba ew ba ew wêne me daleqandin ku zêdeyî tu biştexilê şirove bikê rewşa siyasî xelkê jî li ber çav xwe ew ceraimê. Beşe ew sûretên ji dil wijdana xelkê yanî wijdana mo pê têşa ew belgan. Me ew li mekteba Sovyetî ya Fransî Şamê ya ew merkeseqafî Eyranî filmin çêdikirin wesaeqî yanî em em çûn hazir dibûn me ew ew wesaeqê heyî di nav lepê me danê me teslîmî wa sefarata wa dewleta wa dikir ew dergeh bû wek niha ragihandin û ew tune yanî radyokî Kurda yanî Ku dengê me bigihêne cîhanê hemiyê tune wê. Tenê nedewat bîn çalakî bîn ew bîn. Bes kovara ez zanim bi îtîbar ez hingê hingê kovara Aso derdket ew jî Beyrotê Gelawêj û Edeb Qediyê û Gulîstan û Newroz yanî komek kovarên rewşenbîrî derdiketin. Te çi hijmar ji wa xwendiba ille ser Helepçe, behra Helepçe tê de hebû bi helbestek wî wa. Newroza, wexta Newrozê me çêdikirin, Newroz hemî gelek kom navê wa, devera me sê çar kom navê Helepçe hebûn. Koma Helepçe meselen wê Newrozê bikê 15 20 hezar insan deverê lê kom dibî. Û me şano çêdikir bi ser Helepçe û ew komkujî wek wek şanoyekî xelkê ez bijim li hemî devera dihate weşandin û dihat xelkê temaşe dikir. Wekî dî yanî bi rastî dîsa ne di wê asta asta miho dixwaze asta bilind a wî lê derfetê ku te dikarî dengê xwe bigihêne ev bûn yani. Yani me mehrecana helbesta Kurdî mehrecana helbesta Kurdî Sûriya notosiyê mehrecana yekê li Nebîhorî li li Efrînê çêbûye û jê pêda berdewam bûye 15 sala ez komîta mehrecanê de her mehrecanekî heta mehrecana bîstê jî helbestê ser Helepçe hebûn di mehrecanê de yanî mehrecanê xîtabî ew ev derfet bûn ku me tê de dengê Helepçe û karesata Helepçe ji xelkê re diyar bikî. Mamoste helbestek din ji me re bêje eger bê zehmet. Temaşevanên me helbesta dixwazin ji te. Helbestekî Ser Efrînê, ser Kobanê, Qamişlo, Efrînê. Walla Me dixwest em pê de herin. Me ser Helepçe me digot bêjê û yek ser Qamişlo û yek ser Efrînê. Êwe welê negote min ez welê xwe ew kim. Lê ez hazir im ha. Çi bêjê ne? Hemû Sax spas. Welê. Hê jî mije. Zengilê tirs û hewarê li welatê min zingezing e, hê jî mij e. Dengê zincîrê lêdanê li welatê min zirezir e, hê jî mij e. Balefirên li esmanê welatê min xweş difirin, qireqir e, hê jî mij e. Welatê min kirine zindan, çemê xwînê jê dişêlin. Hê jî mij e, bila aşê zordariyê hestiyê min hestiyê min xweş bihêrin. Hestiyê min xweş bihêrin. Ji çavê min xwînê vexwin, dest û tiliyê min bişkînin, dev û lêvên min biçirînin, şev û rojan ew bizirin hê jî mije dengê welat dil qelaştin, teht diçirin. Dayik û bav wenda dibin, zarok li ber derya ketin hê jî mije bîk û zava. Bîk û zava dest û pê xwe bixemlînin, bineqşînin bi xwîna min. Çavê xemgîn wer xemê xwe di dil min de vewerînin. Çawa bikin ku va herin hê jî mije Ger dixwazin dîroka min ew bighorin, zimanê min jê ew jê bikin, terelal bin. Lê nikarin Kurdistanê bingor bikin, ala rojê biqetînin, hê jî mij e. Û spas ji we re ne. Zor zor spas. Wallah hê jî mij e û gelek mij e. Belê. Li welatê min rengê mirovan tê guhorînê. Hêstir zîz dibin, teşî lal dibin, bi keziyên boka tev nadirêsin. Li welatê min rengê mirova tê guhorînê, hêstir zîz dibin, teşî lal dibin, bi keziyên boka tev nadirêsin. Li welatê min cengek cîhanî konê xwe veda, Govend û şer e, germ e û germ dibe. Peyamnêrê me çavê cîhanê jê re kil dikin. Li welatê min her tiştê buha wa erzan kirin. Hin xwînê didin û hin jî difiroşin. Li welatê min. Li welatê min Efrîn kirine bûk li dijmin guhistin. Li Kobana min. Neyronek nûjen agir pêxistin hê jî ban dikin kanî Kurdistan li welatê min dest bidin hev wek bav û bira stiriya rakin bidin hev gula ji bo azadiya çavê zaroka û spas ji we re ne. Zor spas dest xweş mamosta Emer. Bi rastî gotinê te cihê xwe de in. Gelek spasiya te dikin. Em lêborînê ji temaşevana dixwazin. Xeleka me îro bi taybet ser bîranîna Helebçe ye û helbest bi rengekî helbest û tenê hunerî. Me pirsê siyaseyî û tiştê wilo me em naxwazin kevne tê de bi rastî. Tenê helbest û Hunerê me dixwest mamosta Ezîz Xemcivîn jî nizam hazir e ne hazir e ew jî esas tevlî me bibe da bêhtir ser berhemê xwe Zimnako ji me re ji tayîben Zimnako ew jî berhemekî ser Helebçe yek ji kesên xelkê Helebçe ev berhem ser wî hatiye çêkirin û bi giştî gujê Helebçe tê de dê xuya kirin. Navê kesayetî yek tenê. Ya nizam mamosta Ezîz hazir e mamosta Ebdulbaqî yan na. Baş heta hazir bên zan belkî hê nehatibê. Mamosta Emer weke tu zanî te anî ziman jî beriya çend roja serhildana Qamişlo bû û îro ya Helebçe ye. Ev her du tiştê bû ev tiştê kongujî çêbû ev serhildana çêbû yani te anî ziman jî ku Kurd kirine yek. Gelo çima ev tiştê herî mezin çêbû Ev tiştan hat diqewime li Rojava gelo ne meztir e ji Helebçe û ji serhildana Qamişlo weke te anha anî ziman jî guhertine ke hebûne û nebûna miletê me niha di ewê de metirsiyê de ye. Çima yanî ev ji wilo meztirê çi hebe de em bibine yek? Belê bi rastî ev pirsekî giring e û di cihê xwe de ye û di dema xwe de ye yanî û daxwaziya her kurdekî dilsozê qediya xwe dilsozê yanî dermanê hemû birîna ew yekitî ye û ev yekitiya he jî yanî tu Belê. Mamosta Emer lêborînê çi dixwazin? Em xêratina mamosta Ezîz Xemcevîn dikin, mamosta em gelekî xêratina te dikin, serçawa hatî. Baş. Em gelekî kêfxweşên tevlî me bûn. Baş. Ez jî spasiya we dikim, ez derkevim. Tu karî bimînî, em meyzênim kêfa xwe yî dikarî bê berdewam kirinê kêfa te. Kêfa we. Mamosta, tu dengê me dikî mamosta Ezîz? Ez dengê we dikim êvar baş. Êvar baş, serçawa. Pêşî ez serê xwe û bejna xwe li ber pakrewanên Kurd û Kurdistanê bi giştî diçemînim û bi taybetî wekû îro bîrhatina 33 ya Helebçe ye ez bejna xwe li ber wan şehîdên Kurd û Kurdistanê diçemînim. Silav û rêzên min ji bo we û ji bo temaşevanên we. Zor spas mamosta Ezîz Xemcivîn. Em piçikî tenê piçikî mamosta Ezîz bidine naskirin belkî gelek temaşevan hêya jî nînin. Mamosta Ezîz Xemcivîn xelkê Hesiça ye ew ji Rojava ye sala 1965 dayik bûye li Hesikê. Destpêka heştêya de wî dest nivîsandinê kiriye, helbestvan, nivîskar, rexnevan, em bêjin pir berhemî wî çi hene. Destpêka wî de bawerim di Gilawêj de de dest pê kiriye weşandiye yekem helbest û her wiha bawerim tiştekî giring heye ew bi zimanê kurdî jî gelek girêdaye elifba kurdî ew jî destpêka notî wa de derxistiye û 10 sala li Îmarat maye û weva çend sala li Almanyaya û pir berhemî wî hene bawerim lê em dixwest îro bi taybet ser berhemê te yê nû navê Zimnako ew jî ser xelkê Helebçe ye ev keseke êdî ji ehlê Helebçe ye. Min dixwest bêhtir ji aliyê te mamoste Ezîz zanyariya bidê min ser Zimnako çîroka wê çawa çêbû ramana wê ev kesê hinê te dîtiye te çawa kiriye heta ev raman hatiye ji te re û te de berhemê xweş tevlî grûpekî hunermend û kesê êdî te re. Fermo. Berhema me Zimnako taybet ji bo Helebçeyê çîroka zarokekî Helebçeyê. Ji xwe min sala 2009 dinivîsandiye. Lê ew karîna min î ku ez karibim vî berhemê hanê derxim bi vî şêweyê tabloya hunerî min nikarîbû. Ev berhem jî par berî salekê me me amade kir û me derxistî. Ji xwe di gel min hevalê min î derhêner Kekê Zekeriya û mamostayê muzîkê hunermendê cîhanî Îbrahîm Kêvo hunermendê Ermenî em her sî me plana kar danî bê em ê çawa karibin berhemekî wisa wekû helbest e em bikin sînaryo em bikin tabloyeke hunerî û em ji temaşevana re derxin. Belê. Lê ev navê zimna ku ji kur ve hatiye mamoste navê kesayetiye ev navekî kurdî ye navê çawa ye? Zimna ku navê çiyayekî ye zincîrek çiyan ji Derbendîxanê dest pê dikin lê kohê herî bilind 1573 metre. Ev çîroka zaroka a biçûk ez dema Helepçe hat bombebarankirin ew zarokê biçûk şîrmij bû navbera sê meha û nexuya bû bê ka çend mehî ji ber ku rêkxistinên mafê mirovan û kesên bi artêşa Îranî re bi cêşa Îranî re derbasî bûn û gelek kes hebûn nemiribûn rizgar bûn ji mirinê hinek pêçekê hebûn bandora kîmya li wan nekiribû bi xwe re birin. Ji xwe bes ez têbîniyekê bêjim ne tenê bajarê Helebçe bi kîmya hatî bombebaran kirin ew kîmya baran kirin bajarê bi derdorayê giş bes bi Helebçe wek navenda wê bû bandor gelkî li Helebçe bûye. Ev lawkê hanê ew pêçeke di bin derbasî Îranê dikin nexweşxaneke Îranî. Li wir jineke Îranî tê wî zarokê hanê ji xwe re dibe ji bo xwedî bikin. Zarok dibe mezin dibe dibe heft heşt salî diya wî jêr dibêje dibêje kurê min ez ne diya te me tu ji xelkê Helebçeyê Navê Elî min danî ser te, ji xwe navî kiribû Elî, Elî Helebçeyî. Piştî digê 19 20 salan Elî Helebçeyî û diya xwe bi hevdû re ne, diya wî a Îranî dimire. Diya wî dimire, Elî bêxwedî dimîne, êdî dipirse li xelkê xwe, li mirovê xwe, kes û nasê xwe, no ez ji bajarekî Helebçe min ji xwe Farsî diaxivim ne bi Kurdî. Di riya rêkxistinên mafê mirovan wek vê xaça sor yan rêkxistinên din têkilî bi Kurdistanê re danîn. Programek li Kurdistanê hebû navî Soma bû li Kurdsat TV dihat weşandin. Ew programê hanê gelek kesê windayî. Wek di bobelata di an wek Helepça di wilo çûbûn da bûn kesekî ew nema dîtin hayê kesekî ji wan tune bû. Ew wî programê hanê diriya wî programê dihat dihatin xelkê hevdû nas dikirin wilo. Yek ji wan jî ev kesê hanê Elî Helepçeyî bû. Elî Helepçeyî xwe gihand Kurdistanê tê programê ê vê Soma ê li Kurdsatê. Ev gotin 2008 2009 heştar dibêjim. Erê û li wê dikê wek dibêj ezmûna a DNA çêdikin. DNA çêdikin bê ka ev kesê hanê kurê kê ye. Û bang jî berî wê na ew programê hanê bangê dişînin ji van malbata re dibêjin malbatê êk Helepça di sala 1988 di 16 Adarê de ê ku zarokî na di pêçekê de ji sê mehî, du mehî bi neh mehî bin di pêçekê de bû me zarokekî wilo dîtiye em dixwazin eger kesin wilo hebin malbat navê xwe tomar bikin. Navê xwe tomar dikin ew malbatana. Ji wan re jî DNA çê N çê dikin DNA DNA çê dikin û gava tên roja hevdîtinê yanî wek a dibêj ew ji xwe me helbest ji wir dest pê kiriye. Îcar tên ê bijîşk derdikeve û bang dike dibêje Ji xwe ew ew dîmena hanê li ber çavê min naçe û min di me di berhem de jî belav kiriye. Hemî rûniştîne salon tije ye her kes wilo bi coş e bi bi germahî ye bi bi wek bi xemgîn e û nîşanek bobelata Kurda ye tiştekî gelkî bobelat e. Ew xort jî rûniştî Elî Helepçeyî û ew pênc şeş malana jî rûniştîne ew dêne hinek hene piranî dêne dê wan û ê bijîşk derdikeve dibêje Elî Helepçeyî kurê Fatima Ebdellayî. Li wê dikê îcar tiştekî diçê dibi teqîn yanî giriyekî pir mezin, qêrînek pir mezin, hemû kes digirî, her tişt digirî. Bo welatê Kurda bi piranî wisa ne yani miletê Kurd ji Helepça xelas nebûyî hemî em derdê me yê Helepçayî. Me di vir dijî xwest me nişkavîkê ji kekê me Mamoste Brahîm Kêfor çêkin me xwest em em çîrokê ji hinekî bi bi bobelat û û cînosayda Ermeniya girêdin. Me ji ber jî me xwest em em wêneyê hinekî ji wê bobelatê jî em hevdû girêdin. Ji ber çi Kurd û Ermenî birayê hevdûn û bi bobelata wan, marsatê wan, karîsatê wan gelkî wek hevdûn. Dijminê wan jî bi piranî yek. Di wir de dê gava qêrînê dike û ji ser şê xwe dire diya Elî ji ser şê xwe tê lawkê xwe hemêz dike û dibêje dibê zimnako diqîri diqîri dibê zimnako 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 min ev navê hanê li kurê xwe kiribû. Navî na zimnakoyî. Pirsê wî dihevin ez amade. Saxbê. Mamosta saet xweş ser vê berhemê te derxistî bilê bi rastî ew wek bîranîna komkujiya Helepçe ye. Ev kurê hana navê wî Zimnako. Te ew dît lê te mesela wî bihîstibû ji hineka ji te re gotin heta te ev derxist. Na min ew nedîtî bes ez ew xelekê hanê gelkî li ber dimam ew ê programê hanê ez ji tiştê wisa gelekî hez dikim û ez gelkî pê bandor dibim jî ew helbestek pir dirêj e zimnako helbestek pir dirêj e û me min di 2009 nivîsandî lê me di 2020 de me kir wek sînaryo û me kir tabloyek hunerî Min got jî muzîkjenê me yê navdar Brahîm Kêvo û bi alîkariya derhêner û montaja kekê me Zekeriya Efrîn. Mamosta berhemênê te mamosta Brahîm Kêvo têkiliye we çawa çêbûne we çawa ser muzîkê bi çi rengî û ev we leva kir we ser. Zehmetî we çi dîtin heta ev berhem çêbû, we li ku dê çêkir? Wala ez İbrahim kî bû birayê hevdûyê çûkaniyê ne. Ya hûn ji bajarekî ne. Em herdem têkildar in ez İbrahim kî bû û herdem jî em nerînê xwe û di her tiştî de em nerînê hevdû distînin û em li hevdû guhdarî dikin. Ji xwe karê me sirra serkeftina wî na wek tevêrazê serkeftina wî na hevdû guhdarîkirin û rêza hevdû em digirin. Berhemekî wilo Kek İbrahîm amade kiribû li ser bobelata ser cînosayda Ermenî bi Kurdî, Erebî û Ermenî. Û gava min ramana berhemê xwe jêr got a zimnako me got tiştekî wisa li cem me heye got ev tiştê hanê jî diyarî we û ev gelkî bi hevdû tê girêdan û di wir de jî weka ew dibê kanî bavê me û kanî bapîrê me û kanî dayikê me û kanî nizam çi û û bi rêkeftin min jî di helbestê di berî sala 2009 de min jî wisa tiştekî wisa di hinek ji helbestê min gotî kanî û kanî û kanî û wî jî strana wî na ji 2019 de û tiştekî wilo gelkî têkildar bû û Brahîm Hemî karê me ew çavdêriya muzîkê dike û em pê serbilind im jî bi rastî gelekî jî. Taybetmendîka wî rast e cudabûneka wî di hunerê de dengê wî hestê wî bi rastî cuda ye wek lê derxê. Ew berhemê te yê dî jî yê beriya niha ew jî gelekî xweş û bi rengekî profesyonel bû. Staylê wî, gotinî wî, hestê wî Hestê wî dihêlê ku bêhtir em ho pê we girêdan bi berhem re. Rastî berhemê ji hê rêzgirtinê ye û berhemê wilo nav Kurda de rastî kêm in. Vî rengî tabloyê hunerî ser êş û derdê Kurda derkevin kesî nekiriye bar heta niha. Em hêvîdar in dê te ev çê hinê bêhtir te hestê te awê te dikişînê em pêşerojê de tiştine bibîn ser Şingalê, ser Kobanê, ser Serêkaniyê û Efrînê. Pirê te got heta anî ziman jî ne Helebçe ewil ya vanê gelek Helebçe bi serê me de hatine û yê werin jî em hêvîdan ev berhemê wilo dihêlin piçekî ew hestê netewî miletê me re geşkê yani Helebçe ku em bîranîna wê nekin bawer dikim dimirê yani ew komkujiya hinê dimînê weke tenê bîranîn. Divê em ew moral û hestê gelê Kurd werê geşkirin bi va berhemine wilo, bi strane, bi helbestê xweş tim û tim werine gotin, dem ho moral û hestê vî miletî geşkê bi heta hesteke bilind. Ne wilo bê em zimanê me jî herê tu mamosteyê zimanî û tu elîfbayê Kurdî tu em newêrin Kurdî bişiya te biştanin bi rastî. Belê ev jî hebûn û nebûna me yanî tiştê wilo nebin em ê winda bin. Dema helbest nebin, berhemê hunerî bî rengî nebin, çîrok û çîrok nebin, roman nebin, em ê winda bibin. Ev ya daxwaza her dijmin e. Rastî berhemê te ji hê ser keftinê ye û ji hê rêzgirtinê ye û em hêvîdar in pêşerojê de tu berhem nehê wê xweştir û meztir derxê. Alîkariya em spasiya dîsa ji vê dê jî spasiya mamosta Brahîm Kêbo dikin, mamosta Zekeriya Efrîn dikin. Hûn bûne weke sulasî, sulasî kî wilo hevgirtî Hêvîdar in pêşerojê de weke Sulasî Adwa berê hebû yê Misrî hebû hûn jî ronahî bidine civaka Kurdî û ba berhemê xweş pêşerojê de. Zor zor spas te. Pirsek min jî heye. Eger derfet li ba te hebe ez ê bipirsim. Ana ev berhem we derxistî. Armancên we hene hûn vê berhemê li festîvalên cîhanî belav bikin, yani dinya alem pê bihesin wek mehrecan Kan, wek mehrecanê Roma, Ew hêvî hene yanî planên we danîn ji xwe re inu vê berhemê wa festîvalna belav bikin hûn tê de hazir bin jî. Berhem ji xwe gava ku em tiştekî wisa dikin em bi xwe ji bona ku em rajeya an xizmeta kêşeya kurdî bikin. Ji bona em karibin xizmeta Kêşeya mirovînî ne tenê a kurdî jî yanî wekû mirov wek em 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 miletê ê ku bi hevqesî cînosayt tên serê me em karibin dengê van vî miletê hanê van miletana bigihînin cîhanê. Me berhemê me ê ê li pişt zimnako hat li paş wîna hat Efrîn bû ser Efrînê bû ew berhemê hanê me wergerandibû zimanê îngilîzî. Evînê. Efrînê Evînê. Me ew berhem wergerand zimanê îngilîzî û ji xwe. Em zimnako bi xwe jî ana em wek di proja me de yî em zimnako bikin Îngilîzî û proje û ramanek dijî hin dostên me hevalên me têbînî ji me re gotin bibi soranî jî ji ber ku devok bêtir bi aliyê soran ev girêdayî Helebçe. Ji bo ku ewna jî ji guhdarîkirina berhem bêpar nebin wek tu dizanî berê aliyê me bêtir em devoka em zanin em soranî û yan ê din jî bes aliyê din dibin nizanibin ew jî hinek hin xwe nawestîn hinek hin xwe dewestîn bes baştir ku bi devoka bi kurmanciya jêrîn em jê re dibêjin a gihatî naskirin bi soranî. Ev oblatana Em dixwazin mirov dixwaze tim tiştê xweşiyê çêke. Bi mixabin em dikevin trajedya ne bi destê me ye. Yani trajedya ne bi destê me ye. Rojane Kurd derd û êş û azara dibînin. Rojane Kurd tên kuştin, darve dibin. Rojane Kurd cînosayd dikevin ber cînosayda. Ji Efrînê bikin Heta tu di Helebce, heta tu di Rojhilatê Kurdistanê de derkeve û heta tu di Bakurê Kurdistanê de derkeve. Rast e, ana navê Helebce bi aliyê kîmya derket. Gelek bajarê Kurdî bi kîmya hatine barankirin. Navê Barzan û hin herêmên din bi Enfala derketin lê Behdînan ket ber Enfalek pir mezin. Nehat gotin. Yani ev tiştana Efrînê cînosayda li Efrînê çêbûyê tiştekî gelekî mezin e. Gelekî mezin e. Miletek ji xaka wî qir bûyî, xaka xwe derketî li ser sînorê li ser sînorê herêma xwe di kona de ye. Belê, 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 belê. Heta niha jî berdewam e cînosayda Efrînê. Herwiha 5000 gund li Bakurê Kurdistanê tune ji binî dihatin rakirin. Kurd rojane divê mijarê de Kubanê çi Kubanê dimayî? Belê rast e. Kubanê du cara hat cerjêkirin. Wilo ye miletê me amanckirî ye li kûdekê bi got Kurd bes navî Kurd e ew ya amanckirî ye. Zimanî amanckirî ye. Hebûna wî amanckirî ye. Em dixwazin di riya van berhemê hanê re em karibin dengê miletê Kurd bi şêweyekî şêweyan hewldaneke em dikin ku em dengê miletê xwe û dengê miletê din ê û ketine ber va cînosaytan em bigihînin cîhanê. Û û me got jî min girêdanek navbera cînosayda Kurda û a Ermeniya di me kir. Yanî ev tiştê hanê me me dixwest divêt kê zimna ku li vî bajarê me par em ji Elmana pêşkêş bikin. û me dixwest dostin jî hene hevalê me hene û wergerandana jî Almanî bi devokî bijî bes ji bo çîrok bê fêmkirin û me wek dibêje flyerê wêna jî me bela kirin û ji bona em em pêşkêş bikin ji xwe partiyek li vê kêm netewê Danîmarkî wan bi xwendin ji me re şand ku em karibin berhemê xwe pêşkêş bikin û miletê me û ê Elman û ê din amade bibin lê lê mixabin mijara korona nehişt em em bi pêşkêş bikin nehişt em pêşkêş bikin gelek karê me din jî bi sebeba korona bi sedema vê ew jî bo belatek mezin cîhanî ye ji ber wêna jî me nikarî berhemê xwe em pêşkêş bikin. Ev jenosaydeke îlahî ye ne Em spas dikin em gelo mamoste Ezîz berhemine te nû hene projeyê te yê pêşerojê tiştine hene wilo em gotî em pêşiya hemû kesî zanibin berî kesî. Wala belkî dibe hene bes em Asr yani. Berhem hene. Berhem nû hene bes em nabêjin heta ku derkevin. Em hêvîdar in wilo jî xweş derkevin. Bawerim em heta li me her sê bi hev re ne yê tişê xweş we derkevin. Yani te yekî te erekî Ermenî aniye Ermenî yê herî zane û dinyayê de ne. Yê herî serkevê wê govan. Biborîn bes di berhemê zimnako de em sê berdora bûn bes wekî din em firehtir bû wek dibêj hevalê me bêtir bûn û me hunermendê ê me ê nav û deng Gara Saskar jî tev li me bûyê û em gelkî pê serbilind in û her wiha Ehmed Çep û. Hesen Gênco û Jîn Xelîl û navê Yara Hebîb û Firişta Efrîn û Mehmûd Hor û gelek grûpek lo baş di va berhemê Efrîn Evînê de beşdar bûn. Bes zimna ku ew ê hingê ez û kekê Brahîm û kekê Zekeriya tenê bûn. Hêvîdar in dîsa hûn tevlî hemû Têbîniya dijî kekê Mihemed Xêrbengo ew yê ku kir zimanê Îngilîzî û hevala me Şîlan Doskî jî flayerê me ê berhema çêkir û ê Zimnako jî û ê Efrînê Evînê jî poster posterê giştî Kurdî jî keval keval. Hêvîdar serkeftinê bijî. Mamoste Emer ji me re em devrênin Mamoste Emer dîsa tu bi xêr hatî. Em hinekî Mamoste Ezîz rehet kin. Belkî ew hevdu nas dikin Mamoste Emer jî ew jî ji Dêrikê ye Mamoste Ezîz. Nas kir em Mamoste Emer. Ez nas Mamoste Emer Zikrayatê min li Hesiça nexweşin wela Hesiça li min nehatiye. Efrîn xweş bû bes Hesiça çi cara ez çûyî me ez kirime hepsê de. Ew firehê siyasî. Erê wela. Mixabin. Ê çikî mana ew dere beter dûrî herê Kurda ya çiqas hûrdetir herê tu nêzîkî wayê dî dibe ê metirsiye beter. Mixabin em hêvîdarên rojekê ew hesca jî niha ew bibe roj jê rojavayî jê Kurdayî herî aram û xweş pêşe rojî de. Mamoste Emer piştî çend rojek dî Newroz e. Belê. Tê çi me re ji bo Newrozê bêje em dixwazin helbesteke xweş te bibihîzin dîsa moralê û hestê temaşevan hinekî geş kin. Te çi bêjî jî bêje te çi hazir kiriye te çi Yek me car day yek her car me Newroz pê vetkirin iftitah kirin. Newroz ya me ye tev da bi yek dengî xuya bin. Êşa me yeke nabê ji hev tar û bela bin. Rêça me xuya ye bes e ev kîn û ezîtî sal e divê gewşekê wêran û xirab in. Rûmet me nema meyzekin van gurdik û êla mafê vî gelî berze kirin heyf û mixabin. Keysok û diro hê jî dibê zor e yekitî nifrîn û qedabê ti ji dîrokê li wa bin ey Kurdê enî jor kurê Rustem û Kawa wek baziha amadê li ser kopê çiya bin. Çavê xwe vekin guh medin va bend û eşîra tenha ne ji bona me ye hevkar û bira bin Kurd in Kurd in me jev nakin ne rast û ne çepitî ev laş û rewan çawa jev dûr û cida bin. Newroze bi xwe pêner û nîşana yekîtî peywest e dibin aleya Newrozê cema bin. û dirêj e wela kekê te dît spas Newroz e Newroz cejna me pîroz li Kurdistanê roja nû pîroz cejna welat e li vê buharê li 21ê meha Adarê Kawa hilanî çakûçê giran kelha zordar û izdihak hejan vêxistin agir li ser zinara bûye ronahî li çar kinara dîlan gerandin miletê arî Ewê reş borî dinya bû sahî, zulm û zor ketin wê gora mezin û dirêj e kek Mustafa. Dîwanê me ya wil dane pêşe spas. İnşallah îro Helepçe ye wellahî ev ev Helepçe xwaz spasiya kekê xwe yê ezîz dikem ew ser wî karê wa û ew bes Helepçe di vê dema ragihandina nû azad û em niha li ser va ragihandin em karibin hîn wijdana xelkê bileqênin û wa girê bidin çîrokê me rast in niha xelk çi rîwayata mesrehiyatê ji xeyala xwe çêdikin. Waqi'ê Kurda, ceraimê di heqê Kurda de mesrehiyatê heqîqî ne. Efrîn mesrehîkî heqîqî ye, mecazirê heqîqî ne ser erdê. Kobanê mesrehiya heqîqî ye. Yanî tu binivîsê, tu qelemê tu piçkî şirove bikê ji wê xelekê wijdana xelkê wê wê bi te re bê yanî e. Û gelek hene nivîskar in û ew in li Ewropa heta niha hê nebihîsne. Em dengê miletê xwe ne. Yê me ez dibêjim Daîma ez dibêjim, ez dibêjim nivîskar û rewşenbîr wijdana miletê xwe ne. Divê ne muteşaim bin, daîmen tariyê ronahî bikin. Çi dera tarî dîtin? Çirakî lê vêxin ronayî bike. Bi helbestekî bê, bi şanoyekî bê, yanî em heta sibê gaz heta siba em gazinda bikin û bigirîn ser Efrînê çê nabe. Tenê em kengê heqê Efrînê û Helepça û Kobanê û her welatê xwe û Eleqemşa û Zêwa got em ser wa binivîsin, em wê wê rastiyê derxin ji ji nêv wê tozê û ji xelkê re bixwînin. Ser ragihandinê bê, kitêba da bê, çi da bê. Erkê me rast bêjî. Mamosta Umar pirsek min heye. Ana gelekî miletê me hatine Ewropa penaber bûne. Çi rewşenbîr, çi partî, çi siyasetmedar hemû li Ewropa ciyana xwe dikin. Em ê çawa karibin vê komkujiya li serê Kurda, vê fermanê li serê Kurda çêdibin, em karibin êşê miletê xwe bi cîhanê naskirin bidin. Nû derfet vekirî ji hemû me Kurda re. Bi çi rengî em ê karibin êş û elemê xwe, miletê xwe bigihînin cîhanê bila gişt nas bikin, ronîkê bidin ser vî miletî bindest, vî miletî her roj tê jerjêkirin. Kerem kir mamoste. Belê gelek spas pirsekî giring e û hêja ye û mamoste Elmas tu wî karî dike yanî ez çalakiyê te wa dibînim e. Bi rastî ev rêxistinên sivîl ev rêxistinê he goş dil azad bin ne ne kontrolkirî bin û di hundirê wê de li ser va ragihandina wa em ne ji hevdû re dîtir bêjin em ji ji vî miletê dî re Yanî bi zimanê îngilîzî, bi zimanê danîmarkî, bi zimanê elmanî, bi zimanê fransî em semînara çêkin û rexme ew kewadir hene û gava dî kekê min jî got ew kewadir nav me de hene tiştê me wergerêne va zimana. Em karibin sîminara ji va mileta wa re ji Elmanya re bajarekî û cihê yanî kesên cihê di qerarê de cihê biryarê de em wa bicivinin biriya ezîmekî bê biriya çi bê biriya sîmînarekî bê biriya vexwendinekî bê biriya vîstevalek bê ku tu Helepça ji wa re kurtayî wek niha bi zimanê wa tu ji wa re bêje. Wê bigirîn. Frensî wê bigirîn. Wê Danîmarkî bigirîn. Wê wê xwe yanî li Oxuz tê bîra min par bû ku ji bo Efrînê û ji bo tedî derbasbûna cêşê Tirkî li aliyê serê kaniyê we ez çûm me gotinek da me gotinek da ew Danîmarkî hatin girîn hinek ji we û nûka derket me li wê dê nas kirin gêncên Danîmark. Gênc yê ku ne ne di partiyê siyasî de wê çawa ew bikin. Ev yek di do em ne enanî bin. Em ne wek partiyê. Ez ê bes deqakê te qut bikim. Em dîsa bi xêr hatina kek Ezîz dikin û heger dixwaze xatirê xwe ji me bixwaze Em gelekî kêfxweş bûn bi hatina wî û bi axaftinê wî. Mamoste heger tu dixwazê herî karê te heye tu mişkile nîne. Em gelekî spasiya te dikin. Li binî X sor heye lêxî û tê karibê derkefê. Û heger tu dixwazê mer bimîne ser sera û ser çava mamoste. Em kêfxweş in erê Allah ez dixwazim. Zor spas. Nevê bila bimîne. Zor spas ji bo we ez xatirê xwe ji we dixwazim û ez jî zê derkevim û ez gelekî kêfxweş bûm bi dîtina we û bi hêvî me em di kêfxweşiyê de her dem hevdû bibînin ne di bobelat û di cînosayda de. Em hêvînim careke tu bibe mîvanê me mamoste. Em ne Sax zor spas û spasiya we û televîzyonê dikim Civak TV û endamên we û ez gelkî kêfxweşim bi naskirina we jî û kekê me yî Smaîl. Zor spas ji bo. Spas gelek. Şev baş. Şev baş mamoste. Şev baş. Kerem em lêborînê ji te dixwazin mamoste. Ber ku wextê wî mamoste Ezîz nîne ji ber wî dixwast here. Mecbûr e gelek ew bes rubek saet tenê bimîne. Erê erê ew karê wî jî heye. Kerem ki mamoste Omar. Belê ez Me got yanî ev bi riya va rêxistinên sivîl li Ewropa got ev semînarê he berdewam bin. Wesaeq jî wesaeqa kom bikin. Meselen întîhakatê li Efrînê çêdibin îro li Rojavayê Kurdistanê yan li Başûr yan. Li bakur, li rojhilat. Elmûm va bê tewsîqkirin, lîjanê qanûnî çêbin. Îro derfetek zêrîn heye. Yanî me gel cara gotiye em dawiya Lozanê hat û qediya me ya qewmiya netewî giştî girêda bû. Sedsalê Lozanê derbas bûn. Mujtemeyê duwelî li ber iltîzamatên îxlaqî ne. Yanî divê divê mesela pirsgirêka Kurdî çareser bibe. Viya divê divê navberê de yê me dibêjim ev rewşenbîr û nivîskar û yê qedera me ku em avêtine Ewropa û em hatin em karibin derfet li pêşiya me heye em karin tiştin gelkî baş bi hev re pêk bînin ji miletê xwe re ne. Yanî dengê em dengê deng û zimanê miletê xwe bin li cîhanê em karibin hemî êş û janê miletê xwe proja xwe ya netewî armancê xwe ji va mileta re û ji va siyasatê duwelî re bêjin. Belê. Mamosta Ömer mîvanên me mîvanekî me hey navê wî Nadir Şêx Mûs silav li te dike. Wey ser çavana Nadir ji devera me ye û mirovekî comerd e merd e û hêja ye û gelekî qedir e were. Silavekî taybet e. Silavê min jî jê re hene wela ez jî me bêriya wî kiriye çend cara dipirsê jî erê wela rehma Xwedê li bavê wî ye munadilek bû erê wela. Spasiya wat. Spas mamosta Emer. Kerem ke kek Mustafa eger pirsin din li batê hebin? Na pirsima îma me dixwest beter em helbesta ji mamosta Emer bibîzin ji ber temaşevan lo em naxwazin bikine civateke xemgînî be yan tenê behsa tişta bikin em helbest carna helbest û Tu helbest tenê ji ber gotin. Yani ez vê bêjê Türkiye Türkiye tijî ama hinek jê vale kiriye divê ji me re jî vale kir hinekê dî. Baş. Em ê spasiya wî kin dawî. Yeke yeke dî ji me re bêjê em ê spasiya wî kin em ê bi dawî bikin. Xeleka me îro tenê bîranîn bû ser Komkujiya Helebçe me dixwest hinek helbest ji temaşevana re bêjin û hinekî behsa Helebçe bikin û taybet xeleka me ser berhemê Mamoste Ezîz Xemcivîn bû. Ser çavê me esas. Belê ew Buharek xweş helbestek dîwana min ya 2050 de min çap kiriye kevne. Nadir wa girê spî wa kît hemiya bihîstiye. Min Newrozekî dua gotiye. Min buharek şîn û şahî xweş divê. Min welatek Serbixwe azad divê, qet me navê kuştin û talan tu car aştîxwaz in, mafê mirovan divê. Min divê ewrê reş û tarî hilîn, bi bêsahî stêr li asmana bixwîn, zilm û zor barkin ji nav êla herin da bijîn dilxweş bi hev re xemilîn. Ev buhara îro buharek xweş e, pişkivîn gul çûk li ser wan dimeşe, dijminê me li rojhilatê rûreş e, serbilind im miletê min rûgeş e. Bayê jînê tê ji zozanê welat, bayê jînê tê ji zozanê welat, wa didê ber xwe qerêj tev rahilat, Kurd belî bûne li dijmin kêferat gelekî nîzîk e azadiya welat. Tev werin kar û xebatê xweş werin Tev werin kar û xebatê xweş werin Rayê bindestiyê bikolin qut bikin Da buhar xweş bê stirya ji rabikin Da buhar xweş bê stirya ji rabikin Gul û çîçek xecxecok tê de bixwîn. Spas. Zor spas, pir xweş in helbestê te mamoste Emer. Em dixwazin herê her û bêjê tu jî westahayê te tevlî semînarê bûyî û tevlî me jî bûyî em gelek spasiya te dikin. Hazirbûna te û mamoste Ezîz jî em gelek kêfxweş bûn îşev bîranîna Kurkuciya Helebçe de. Em hêvîdar in roj nedî jî em tu bê bi mêvanê me û em hêyên helbestê te bihtir bihder û guhdar kin. Ne bi tenê belkî dîwanê te dest me nakevin, dest hemû kesî nakevin. Em ê ser ragihandinê rasterast dengê te û hestê te bêjin. Gelek spas. Ez jî gelkî spasiya we dikim. Spasiya kekê Mistefa û mamosta Elmas ya Delal, xwîşka Delal. Û inşallah serkeftinê jî serkeftinê jî ji we re dixwazim gelekî. Û karê we kakila. Karê kurdayetiyek e, kila karê pîroz e bojdan hûn kar dikin. Saeta we xweş û heger tiştek nemabe û ez silava li temaşevana yê ku dengê me jî dikin ez silava li hemû dikim. Saxbe. Em jî carek din bi xêrhatina te dikin mamoste û gelekî spas ser vê derfetê te ji me re vekir, vê helbestên xweş ji wan te ji me re gotin û em hêvîne tendurista te jî baş be û hemû ciyana te jî baş be û hemû miletê me Kurd jî di xêr û xweşiyê de bimînin. Gelekî spas ji bo te. Baş e spas. Serçava Mamoste Ehmed. Xêrhatî serçava. Mamoste Elmas em bêjine temaşevana cem em gihane dawiyê bes li bend me bên 19 heyvê ji bona Newrozê jî şevbêrkeke xweş hebe inşallah ve hev warim gelekî hunermendê Efrînê hinekî ji xelkê Cezîrê jî merene şeş heft hunermendin ji bona Newrozê 19 heyvê li bendê me bin. û gelek hunermendê dî jî weheye bişdar bin em nizanin lê heta niha şeş heftekin hêvîdarin şeveke xweş bê şeva nozdehê heyvê ji bona cejna Newrozê. Wekî dî em spasiya we dikin temaşevan hêja lê borînê ji we dixwazin ji ber îşev taybetî ser Helebça û ti pirsê siyasî me nedixwest em bikin nav de lê me hinek jî kirin her û her nav. Em zor spasiya we dikin lêborîn ji we dixwazin dîsa yê pirsa wî hebû bersiv nedan heta demekê dî bimînin xêrxweşî de 19 hêvê li benda me bin em spasiya mamoste Ebdilbaqî dikin derhînerê me kontrolê spasiya tevayiya temaşevana dikin bimînin xêrxweşî de fermo mamoste Elmas. Şeva bimînê xweş û hemû bimînin di xêr û xweşiyê de û li bendê me bin 19 heyvê gelekî hunermend Em ê derbasî vê programê kin înşaellah û ê bi hêviya dilê we bê jî ser cejna Newrozê me re alîkar bin 19 heyvê saet 8 û bimîne di xêr û xweşiyê de û em lêborînê hemû temaşevana dixwazin êg me pirsê wan nedîtin me nikanî bi mamostegan dana em gelekî lêborînê ji we dixwazin bimîne di xêr û xweşiyê de. Sal 1988 an Kurdistan wek her car ket ber êrîşeke hovane. Ket ber enfal û qirkirina mirovan. Li gelek herêma gazên kîmawî bi kar hatin. Navenda wê êrîşa kîmawî bajarê Helebça bû. Ku ew bi gazên sarî, soman û xerdelê hate bombebarankirin. Encamên êrîşa kîmyawî li ser bajêr 5000 mirov di çend demjimêran de pakrewan bûn. Piştî bobelat pêk hat, rêkxistinên cîhanî û hêzên Îranî ketin bajêr. Hin biçûk û kesên ji mirinên rizgar bibûn bi xwe re birin Îranê. Ji wan zarok û zêçan yên ku rizgar bibûn bi çîkekî sava yê bênav ew jî birin nexweşxaneyeke Îranê. Li wir bêxwedî digiriya. Jineke Îranî tê û wî ji bo ji xwe re xwedî bike ew bir. Navê Elî lê dike û piştî mezin dibe ew wî bi rastiya rewşa wî agahdar dike. Pêserim, tu yek beçiyê Kurdê ehlê Helebçe hestî. Kurê min, tu zarokekî Kurdî ji bajarê Helebçe yî. Di 20 saliya Elî de dêya wî ya Îranî dimire. Elî dîsa bêxwedî dimîne. Êdî li rewşa xwe dipirse û bi navgîniya rêkxistinên cîhanî Elî tête Kurdistanê. Bi rêya programê Soma trajîdiya Kurdan wisa tête berçavkirin. Li benda encama têderxistina DNA ji bo nas bikin kurê kîjan dayikê ye, pênc malbat û xortekî ciwan rawestiyane. Cihokên hêsran diherikin. Berê xwe dane çemekî mezin ku bi kela dilê dayikan barkiriye. Elî Helebçeyî evîneke derbider û gundayî bû. Lê nuha zavayekî çeleng li ser hespî ye, tu kes nizane nesîbê kê ye. Bi kurtî heta berî encam û raporta bijîşkan ev rewşa Elî Helebçeyî. Ji nişka ve nojdarek wek werdekekî ku di gola hêsran de avjeniyê bike, derket ser dikê û raporta xwe xwend. Gelî malbatan, gelî dayik û xwişk û biraderan, Elî Helebçeyî kurê Fatîma Abdullah e. Hawar û qêrîna Fatîme giha Xwedayê Helebçayê. Giha tawankarên kuştara Hîroşîma Kurdistanê. Yekser dilê wê ji cihê xwe firiya. Giriyê Fatîma birûskeke asîmanî bû. Berf, baran û gijlûk li ser xemgîniya dilan de baran. Got. Zimnako! Zimnako! Navê kurê min Zimnako ye. Navê kurê min Zimnako ye. Min o nav min lê kiribû Zimnako. Min ev nav lê kiribû Zimnako. Salon bi girî, hawar û qêrînê vê ket. Her kes digirî, her tişt digirî, heta bi kamîreyên wenekêşan di çemên hêsran de noq bûbûn. Piştî ku ez bi sernixûzî li ber ewan bejnan rawestiyam, min pênûsa xwe rakir, Û li ber evê dîmena ha ji toza kîmyaya ku rewanê 5000 Kurd di çend demjimêran de sotan, nameyek nivîsand û min got, Zimna ku yek ji nîşanên bobelata Kurdan e. Zimna ku dastana têkoşeran bi xwîna buha nexişandiye, di ferhenga dilê dayikan de darek bi navê azadiya keseran çandiye. Zimna ku. Barê evîna min bazê kohê bilind ez im. Dema tu li min bigerî di bin berfa te de kurmekî jiyanê me. Zimna ku li ber sîha bahîvekê, li bin tûmekî, li ber latekî nalîna min kejaleke windayî ye. Zimna ku. Tûtina sînga te bi xwîna zelal vejiyaye û navê te keleha parastina dil e. Topên demê te nahejînin, topên demê te nahejînin, ez heme di bin sîwana te de tovê gulê bi heyvanê azadiyê dimeyînim. Kî dikare rêjeya rijandina hêsran kêm bike? Û kî dikare kela wan hênik bike? Kî dikare çavên bendewar aram bike? Kî ne yên ku dilê wan hîm e û kî ne yên ku hîmên nervînê bi ser miletê me de dibarînin? Zimnako kî ye? Zimna ku tehlîşka gewriya min e, navê bayê pencereya dilê min e, çiyayê li berxwedana evîna min e. Bi navê te radibim û li ber sîtava te rûdinim. Nanekî germ im, bila tu min bi şikevayî bipûrisîne û bila dengê kirkira diranên te, gaz, kîmyayên sarîn, sûman û xerdelê biterqîne. Bila çavek şûm bibe, bila destek xwîn bibe. Bila berê nimêja te li bakur be û bila navê te li ser rokeke afsanayî be. Bibêje min, bibêje min tu çiyayê kîjan makê yî? Bibêje min nasnameya te ji keleha gawiran e yan ji pişt dîwarê Yacûc û Macûcan e? Bi Xwedê ew kenê te yî penaber bi neçarî ji rekeha xwe beziyaye. Ez ji delê re derketim bi xeml û xêzikî kurmanciyê mîmane xeml û xêzê keç û pîkê Li meydana cenga derwêşê Evdî ye, pêle bayê nihwirîna Edûlê ye, li ser birîna evîndarê xwe digirîne. De haydê zimna koyê min kofiya şêxekî ji şêxên ola netewî bide ser wî kohê bilind. Balafirên cenga giran ji xemgîniya dayikan biqewirîne. Derabe, derabe ji nav kavilên Helepça şûna lîstikên zerî ciwanan bimalîne. Derabe, derabe cihokên kul û xeman dawerivîne. Kanî ew kaniyên ku wêneyê bavê te li ser ava wan çap dibû? Kanî ew kulmoza nifirînan ku ji sînga dayika te derdibû? Kanî çenteyên zarokên dibistanan ku hêj li pertûkên eware li wal û newalan digerin. Nebî tu ji hemêza Fatîme, ji nêv kevçika germa evan xêzan birevî. Hey dûrikê şaristanan, were di lalîka heyva min de biçêre, were di şewata min de kevirê kêla xwe bipêje, were dergehê mizgeftê li nimêj dîliyên dilê min veke. Peykerê bavê xwe û 5000 pepûleyan li ser bergeşa kîmyayê diyarî muzîxaneya dirindeyan bike. Zimnako di evê kêlîkê de dixwazim pişikên xwe bi tûtineke sert bisojînim. Dixwazim hişmendiya xwe bi denekî mey bipêjînim. Zaroktiya xwe ji bin piyê nijadperestiyê derînim. Bes e, bes e, bila êdî ava serê azadiya min biteqe. Ma bizanê diya min ji pola ye. Roka dilhêtûn di fîxana hinavan de li asoyê qolincên dayikê hilnayê. Hawar e, hawar e, hawar e dayê hawar e. Xwedê mezin e, Xwedê mezin e, Xwedê mezin e. Nimêja me wanî dibêje. Gewriya me neqirêj e, gora me fireh e, kêla me, şevbuhêrkên me, çirav û pirrika gunehê me, Xwedê mezin e, Xwedê mezin e. Dengê mizgefta kîmyayê wilo tê guhê Fatîme. Dengê selewatên kîmyayê. Kunîleyên kîmyayê dibin kanî û li dora pêsîrên diya min diherikin. Dengê selewatên kîmyayê, kunîleyên kîmyayê dibin kanî û li dora pêsîrên diya min diherikin. Diya bêxwedî, çêliyên dilovaniya te yên bêxwedî ji şerma xwe derketin. Navê kîmya li cil û bergê kenê xwe kirin, tizbiya 99 kîmya li ser şemlika nivêjê, tevnehûna dastana Helepça di navbera nêrgizeke gunehkar, û diktatorekî kirêt de hê min germik û nermik parve kirin. Erê, erê mirovgeska sitemkar gura devlok û sîstema cengelan têk biçe, bila xwînmijê hov û zinêkar ji pirrika te vexwe. Bes e, bes e, bi evê nermovingiya xwe Kurdo, te top û tangên dijminan li xwe har kirin. Zimnako, zimnako, req keviro ziwako, Li civanê min û Yezdanê kîmya amade nebe, hevpeyvîna xaçê mirina min fîkîna bilûreke kîmyawî ye. Pênc nimêj, pênc libên birincê di keldûmana sibeheke birincî de ferikîn. Pênc caran Allahu Ekber, pênc firokên nemêşin, pênc toza ewrên xavik bi ser min de dakirin. Ne birim, ne mirim, demjimêra zayîna min 10:45 xulekên kîmya, rojbûna min 16 adara kîmya, Sal 1988 kîmya, kurê we yê zindî li ber gora xwe me, zimnako me ez zimnako me ez hêj heme û dê her hebim.